Belê bînerên hêje ev wêneyê ku hûn dibînin wêneyeke ji gireke ji ya navçeya ji navçeya Iliç ya Erzingan ya Bakurê Kurdistanê ye nûçeyeke girîng e ne tenê Bakurê Kurdistanê Tirkiye eleqeder dike, Sûrî eleqeder dike, Rojavayê Kurdistanê eleqeder dike, Iraqê eleqeder dike, heta welatên Kendavê eleqeder dike. Sedema ku Ev nûçe ewqasî girîng dibe jî ew e li ev girê ku hûn wêneyên ku hûn li pişt me dibînin şirketek ya Amerîka ya ku ji xwe dewleta Tirk ya dagirker xaka Kurdistanê talan dike ya ku pê re nagihêje vê carê radestî hêzên emperyalîst hêzên hegemon dike. Şirketa Amerîka li vir hewl dide ku kanzeyeke zêran zêran derbêxe dê ji bo derxistinê jî hinek madeyên kîmawî bi kar tîne ku siyanor jê re tê gotin. Ev siyanor ji bo zindiyan felaket e. Yanî dema ku digihêje hundirê zindiyan de êdî xelasbûna wan pir zehmet e. Doh ax şemitî ev girê ku hûn dibînin di encama wê yekê de êdî ev madeya siyanor ber bi çemê Firatê ve herikî. Ango ji xwe di navbera wan de bi qasî 300 metre tenê mesafe maye ku ev madeya kîmawî derbasî çemê Firatê bibe. Eger hat ku ev made derbasî çemê Firatê bibe, Hem ji Bakurê Kurdistanê heta Rojavayê Kurdistanê heta aliyê Dêrazorê heta digihêje Iraq û digihêje Şetel Ereb êdî wê ziyaneke pir mezin derbikeve. Di dema ku ev bûyer pêk hatê de jî heta niha neh kes di bin axê de mane û agahî ji wan heta niha nehatiye bidestxistin. Jiyana wan rewşa jiyana wan hîna jî agahiyeke zelal li ser wê yekê ji aliyê rayedarên Rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyeyê ve jî nehatiye parvekirin, her di heman çarçoveyê de jî li dijî vê yekê bertekên zêde hene.